درێژاهیە وان چەندە ساڵێن بوریدا رێژێمە ئەسەدە هەوڵ ددا و ڕامانە لە هەڤهاتنا نیشتیمانی وەکە ڕێیاتەکانە ژە چارەسەریێرە لە سووریایە خۆجیهی و ناودەوڵەتی بەلاو بکە تەویک و دە کۆکاخۆدا تەنێ ڕاوەستاندنا شەرە بەرامبەر خواردنەیە. هەولا رێژێمەیە داوی لە گوندەوارên شامێ لە معەدەمیەتی شام بوو. کودسباتا بوریدا خەلک نەچارکردن دەرباسبوونا بێژەرا تەلەڤیزیۆنا فەرمیە رێژێمێ قبول بکەن. بەرامبەر سۆزên wan bi başkirina rewşa wan. Tişta bûsedema dorpêçkirina zêdetirî 5,000 kesî bi awayekî rêxistî. Hin jêderane ji hindirê bajêr ragihandin ku ferqeya çaran ji hin grûpên çekdariyên opozisyonê xwestibû ku wê bêjerê derbas bikin û heger ev seredan bi ser ket wê rejêm 52 girtiyan ji jin û zarokan serbest berda. û di dosyeya 820 girtiyî de binêre û parêzeran ji wan re dabîn bike. Herûha elektrîka ku ev 3 salin hatibû birîn vegerîne û 2400 fermanberî vegerîne serkarê wan. Hevdîtinên xelkên Meademiyetê Şam ne bi dilê kîna nehwêca bêjera televîzyona fermiya rejêmê bûn û ev yek bûsedema dirêjkirina dorpêçê û birçîkirinê zêdetirî 3 mehan. Lêberî mehekî rejêm ev dorpêç sist kir. Lê ne bi awayê ku xelkê ji birçîbûnê biparêze. Piştî wê dorpêçê rejême destûr da ku tenê 4 nan ji her malbatekî re derbas bibe. û piştî heftiyekî yek qil ji her coreyekî ji keskatiyê ku dive ne zêdetirî 4 coran bin. û paşê wek selikên keskatiyê di rêya bazirgana re hatin derbaskirin ku ji yek xiyar, yek bacana sor û yek betata pêk dihat. û bi 105 lêreyên Sûrî dihat firotin. Her wiha nirxê selika xwarinê ya piçûk gihişt 3500 lêreyên Sûrî. Rejêma Esedê vê siyasetê li gelek devernê nealîgirên wê li gundewarên Şamê bikartîne. Bi mebesta wan bida aliyê xwe û ji opozisyona çekdar dûr bixe. û nakokiyan bixe di navbera grûpên opozisyonê de yên li wan deveran di rêya emzekirina agirbestan bi wan grûpan re. Ji wan di navbera Berzê û Xuta Rojhilat û di navbera her yek ji Bîbla û Yelda ji aliyekî ve û di navbera Kampa Yermûk û Tedamûn ji aliyekî din ve.